Piştî rêzdarkirina bajarê Reqayê û vekişîna artêşê ji nava û navenda bajêr, hêzên ewlekariya hundirîn di nava bajêr de belav dibin da ku aramî û ewlehî vegere nava tax û kolanên bajêr. Li vê derê hêzên ewlekariya hundirîn rêbenda li ser taxan û her wiha li nava cadeyan belav dike. Em niha li rêbendekê ne ku li navenda Reqayê ne. Weke hûn pişt min dibînin li vi derê otomobîlek bi tiştê malan hatibû barkirin. Kesî an jî fermandarên vê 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 dewrê an jî rêbendê ji me re ragihand ku Li ser îxbara ku ji me re hatî ku malek têye dizîn, me mudaxale kir û tiştên ku hatibûyî dizîn me aniye cihê hêzê ewlekariya hundirîn. Her wiha kesên ku dizî jî kiribûnî hatin binçavkirin. Hêzên ewlekariya hundirîn beriya çend rojan jî xuya kiribû her wiha li nava bajêr û li ser malperên sosyal medyayê û li nava gel numarayên acîl ji bo îxbara di her rewşê de da ku xwe zû bigihînin welatiyan di her rewşekê de numarayên xwe belav kiribûn. Niha li navenda bajêr hêzên ewlekariya hundirîn li cih bi cih û kolan kolan û tax bi tax belav bûne da ku ewlehî û aramî li nava bajêr bi temamî pêk were.